Di serdema roman da li hemû cihên ku li wan diman, lîstgehên şer, parêzgeh û cihên balkêş avad kirin. Li Stenbolê li Girava Halkî parêzgehek heye ku jê re dibêjin parêzgeha terkê dunya. Di sed sala 19 de hatiye avakirin. Av parêzgeh ji wan kesan re hatiye avakirin ku terka dunyayê diyan û her wiha îbadetê dikirin. Li wê derê koçadawî jî dibûn û dihatin veşartên jî. Di vê pîçerê de em ê jiyana ew kesin ku di vê parêzgehê diman bizanibin û werbigirin. Girava Halkî li nava deryaya Marmarayê ye ku li Stenbolê ye û ji bo demekê dû û dirêj gelê Romî li vir jiyane. Ji ber ku demekê piraniya gelê wê Romî bûne, li her derê giravê dêr, perestgeh û manastir hatine avakirin. Li vê giravê yek ji wan manastiran heye ku ji ber navê xwe balê dikişîne ser xwe. Manastira Terkî Cîhan. Ev perestgeh li aliyê herî dûriyê giravê ye û kesên ku wê dibînin dizanin ku ew cihekî hatiye ji bîrkirin û terikandin. Ji xwe dema hûn gavê xwe davêjin nava wê hesteke tenêtî û windabûnê xwe li wê digire. Tê gotin di wextê de keşeyên ku xwestine xwe êdî ji kar û barên dinyayê vekişînin, hatine vê perestgehê li vir jiyana xwe berdewam kirine. Heta temenê wan têr kiriye li vir mane û heya dawiya jiyana xwe îbadetên xwe dîsa li heman cihî kirine. Dema ku dawî jiyana wan hatiye jî, li vî cihê taybet ayinên wan hatine kirin ku ew li ber vê deryaya bê dawî hatiye ava kirin. Lê gelo çima ji regotine manastira Terkî Cîhan? Terkî Dünya Terkî Cîhan ew navek ku li kêşeyên wê manastirê têne kirin, an ku ew kêşeyên ku xwe ji kar û barên dinyayê ve dikişînin. Hêj di demên berê da her rûjên pênçeman ayîn hat li darxistin. Di demên berê da piraniya civaka vir ji Romiyan pêk hatiye. Her tim keşe an keşîşek jî amade bûye. Niha ji ber ku keşeyekî daîm nîne, maxa bin civata me jî hinekî kêm bûye. Lê belê di demsala havînê da her rûja pênçemê em ayînên xwe pêk dînin. Kumên me yên ku ji Romiyan pêk tê hene û ew tim tên. Her wiha yên Ermen û Suryanî jî hene. Ew ji dêra me hez dikin. Ew dixwazin werin vê derê û li vir dua bikin û mûmikan pêxin. Carna pênceh, carna sed û carna jî hejmara wan tê serdehan. Lê maxa bin îsal ji ber pandemiyê hatina kesan gelekî kêm bûye. Katılım olmuyor. Di sed sala 19 del Girava Halkî perestgeha yekem ji aliyê keşe Arsenius ve hatiye ava kirin. Dema ku koça dawî kiriye, li ser daxwaza wî ew li vir hatiye veşartin. Di sala 1894 de li giravê erdhejek çêdibe û avahî dihilişe. Li şûna wê ji aliyê şêniyên giravê ve yekên û tê ava kirin. Di destpêka dêrê de îkonayên Hezretî Meryem û Ezîz Spîrîdon hene. Di roja me de dêr hêjî vekiriye û rojên pênçeman lê ayîn tên lerxistin. Ji nava giravê û ji derveyî wê bawermendên ortodoks tên û tevlîvan ayînan dibin. Ji bilî wê hin kes jî bi tenê ji bo werin serdana perestgehê bikin tên vê manastira ku li ser rêyeke dûr û dirêj e. Bu tabii manastır Ji bo avakirina vê manastirê di sala 1868 da ji aliyê Trakyayê keşîşek bi navê Arsenius tê. Ji bo Ezîz Spîrîdon vê derê ava dike ku ew kesekî bi mucizeyên xwe tê nasîn. Li ser sparteyên Ezîz Spîrîdon ew li vir avahiyekê çêdike. Her sal di 12 berfanbarê de salvegera mirina wî tê pîrozkirin. Ji wî ferek şimik mane ji me re. Her sal di 12 berfanbarê de ew bi ava gulan tê şiştin û dîsa em wê dixin cihê wê. Di salvegerê de em wan ji bo dua û rê û resma derdixin. Ew şimik her sal hinekî dime he. Ev jî wek îşaretekê tê dîtin ku ew hêjî saxe û di nava me da diçe û tê. O zaman onun hala yaşadığına ve yürüdüğüne inanılan tek azizdir. Ev manastır girêdayî Patrîxaneya Romî ya Stenbolê ye û weke navê xwe wê hestê de mirov ku mîna hûn nel vê cîhanê bin û çû bin dereke din. Dema meriv li alozî û geremola dinya em lê dijîn dinê re, ev perestgeh vedigere ciyekî ku ne bi tenê keşef xwazin lê bijîn.
لێبەلێ هەر کەسێک و هەنێکی ئارامی دخوازێژی وەرە و لێبژی هێژە باودو ڕوودا و ستانبول